Belê temaşevanên birêz bêhtir li ser vê raportê radiwestin li ser berdewamiya binpêkirinên ku ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li Efrînê têne kirin. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ehmed Çewqî rojnamevan gotûbêj bikim. Birêz hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Bi xêr be ez jî te spas dikim ji bo vê mêvandariyê û mîneran hemiyan silav dikim. Doktor pirsa herî giring ji dema ku Tirkiye grûpên çekdar destê xwe danîne ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê em dibihîzin rojane binpêkirin li Efrînê tên kirin di derheqê welatiyên Kurd ji girtin, revandin, binçavkirin, eşkencedan, sepandina bacan, birîna darê zeytûnan yên daristanan. Pirsa giring heta kengî wê ev binpêkirin li Efrînê ji aliyê grûpên çekdar berdewam li gorî nerîna te? Ev binpêkirin yanê heya ku pirsgirêka Efrînê weke pirsgirêk neyê çareserkirin ê berdewam bin. Ya diduyê jî heya ku desthilatiya Tirkiyeyê wek dibê netê lecimkirin, netê lîwankirin û jê re sînor netê dînandin ev binpêkirina ê berdewam bin. Ji ber ku ev binpêkirin ne Tenê grûpên çekdar ji serî xwe dikin û ji ber xwe dikin. Ev hev tişt in yanî hev curmê li Efrînê tê kirin bi rengekî gelekî plankirî û bi zanebûn tê kirin yanî. Ew reng ew plana jî li Tirkiyê di di nav desthilatiya Tirkiyê de tê çêkirin û weke dîrektîv weke emir Tê dandin ji van grûpên çetan re yên ku karê Tirkiyê dikin. Tirkiye wek welat nikanî vî karî bike bi destî wana dike. Yanê Tirkiye xwe heta welatekî dagirker nanê yanê nadê naskirin bi komelgeha navnetewî ji ber ku ku xwe weke dagirker bidê nasîn ji yanê hin prînsîp hene divê Tirkiye biparêzê yanê wek yanê ev karê li Efrînê tê kirin û bi rengekî Pir hovane ye yanê bi gotina bi peyva nayê wesifkirin û nayê gotin. Ev binpêkirin bi xwe yanê nasnameya Efrînê ez tim jî dibêjim ya dîrokî ya kulturî ya netewî têye binpêkirin. Bi rengekî ku werê tesfiyekirin, werê windakirin, werê têkbirin. Ev plana Tirka ye û. Ê baş wê bi çi rengî were çareserkirin û ev binpêkirin were rawestandin? Çareserkirin ne ewqas yanî ez zehmet e çetin e û ne ewqas jî hesan e. Bes ku eger îradeya Kurda bi dest îradeya Kurdên Sûrê, Kurdên Rojavayî Kurdistanê bi destê wana de be û li hev bikin, bixebitin bi rengekî bi yanî zanibin bipîvin gavên xwe bi Rûsya re jiyan bi Amerîka re jiyan bi hundirê Sûriyê re yanî hew rikberiya heye bi rastiyane hew rikberiya bi rastî ta niha nehatî pîskirin bi pereyên siyasî ta niha nehatî kirîndin ta niha neketiye sîstema sêxuriyê ya bi Tirka re yan bi Rûsya re yan bi Her Ê baş divê bi çi rengî bixebitin? Mebesta te tevgera Kurdî, partiyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê bi hev re bixebitin ji bo bi dawîanîna van binpêkirinan. Dawîanîn tenê Kurd nikanin bikin. Bes Kurdê yanî pir nêzîk bikin çareserkirinê ku eger Kurd li hev bikin. Eger Kurd li hev bikin. Kurd pêdivî ye, pêdiviyeke girîng e. Yanî Kurd daxê em dibêjin Kurd ne Kurd ez û tu va. Kurd tevgera siyasî Kurdî yanî her du aliyên tevgera siyasî li Sûriyê yanî çi PYD Yanî piştî niha danûstandin navbera her du aliyên Kurdî de çêdibin. Yanî eger heye piştî ku bigihêjin rêkeftinek giştî her sî navçeyên ku hatine dagirkirin ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar careke din were vegerandin. Bi tekîd erê yê were vegerandin. Heger Kurd her du alî li hev di bikin, niha kî serpireştiya vê rêkeftinê dike yan vê prosesê ku rêkeftin bi dawî bi cî bibe, niha li hev kirine. Ku Kurd serîh bin, Kurd rast ji Amerîka re bêjin ne tenê percewendiyên te jî li vir hene, em jî wek netew, Ne ragirê çekan e ku em berjewendiyê te tenê biparêzin. Her wiha bi Rûsya re jî wekî bibêjin. Yanê Kurd li her du aliya weke Kurd bixebitin. Weke Kurd û doktrîna Kurda jî hebe Kurd çi dixwaze yanê Kurd yanê ka tu bi tevahî bi giştî gelo tu çi dixwazê yanê tevgera siyasî Kurdî tu çi dixwazê ne tenê Amerîka û Rûsya û Brîtan bûre Brîtanya û Fransa û hindek dewletên Ewropî din yên Rojavayê Ewropa serpireştiya vê diyalogê di navberê her du aliyên Kurdî de dike. No hûn jî vê re rast bin yanê jê re bêjin yanê jê re bêjin daxwaziya me em erê em Kurd in bes keşeyek me li Sûriyê heye keşeyek me ne keşeya yanê mafên çandiye yan mafên îro hûn dibînin Tirkiyê çima vê karî Kurda re dike çima Kurda qir dike tune dike ne ji ber keşeyeke me heye hew keşeya jî girêdayî ye bi mafên me û netewî ne bi mafên me û çandî yan bi mafên me û eydolojî yan bi mafên me û Yanî ku tenê em hene di hundir Sûriyê de. Belê. Hev dibê. Doktor wek hûn hat raporta me dihat ne bi tenê binpêkirinan der mafê welatiyên Kurd li Efrînê tê kirin her wiha grûpên çekdar darê zeytûnan, darên daristanan dibirrin û dişewitînin. Dema ku hejmar bigihêje 1,325,000 Dar were birîn, were şewitandin ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyeyê ve helbet mebestek wê jî heye. Armanc û mebest jê çi ye ji birîna dar û şewitandina wê? Ew wekê te gotî bi rastî yanî wextê êjmar bigînê milyonek û 300,000 û zêdetir jî û bi rastî Rêxistina Mafên Mirov li Efrînê yanî ev tişt belge kirî, dokument kirî pir rast e jî û hîn zêdetir jî yanî tu bihtanit kesî nedane. Armancê hev e ne tenê Tirkiyê heva baş bifikirin. Niha desthilatiya Tirkiyê ez vê aşkere bikim û bila her kes jî bizanibê. Ne ez dibêm, zanyarên Tirka dibêjin û rojnamevanên Tirka dibêjin û mamosteyên zankowa dibêjin. Niha desthilatiya Tirkiyê bi tevahî ji faşîst ji netewperestên faşîst e. Ev ne tenê demografiya Efrînê kesên Efrînê, gelê Efrînê winda bikin, tune bikin, demografiya Efrînê biguherin. Ta yanî natura siruşt siruşta Efrînê jî biguherin, tebîeta Efrînê jî biguherin, tebîeta Efrînê jî biguherin. Ji ber vana plan kirî, plan kirî, yanî devera her kevnar cî warê Kurda di Sûriyê de û resen û bi hezar salan girêdayî hev dîrok berdewam bûye weke Kurd Kurd Efrîn e. Ji ber wê dixwazin winda bikin. Bes ez vê namê jî dixwaz yanî vê namê dixwazim bigînim bîneran jî û her kesî berketiye Efrînê. Ev siyaseta Tirkiyê li Efrînê de wê bi cih nebe yanî. Efrîn li dawiyê ê bi ser keve. Pir êşiya wê bi ser keve. Hêviya me jî ew e. Hêviyê we jî ne ez mezin dikim, hûn ê bibînin. Ji ber Tirkiyê, desthilatiya Tirkiyê niha weke hovekî birîndar. Dev davêjê her derê. Lîbya, rast û malê, tu ku dixwazî, niha jî Azerbaycanê û Armînya. Ev ê dawiya dawiyê yanî çawa Hitlêr di dema Şerê Cîhanê Duem de hate lecimkirin û hate binpêkirin, desthilatiya Tirkiyê jî êkê bigînê va asteyê. Ne Rûsya piştê bidiyê û ne Trump piştê bidiyê, heva tiştekî dîrokî ye, tiştekî normal e, sirûştî ye, objektîv e, êkê werê kirin yanî. Êkê werê kirin û Efrîn ez ne dixwazim hêviya çêkim, her çiqas tengî hebê, Tu kesî kanibê nasnameya Efrînê Kurdistanî biguherê tune ye. Û bila tu kes jî xewna nebînê. Ne ev çekdarên çapqindiz û terorîst û û her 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 mirovê kêm yanê her mirovê kêm. Di Efrînê de vana tu tiştî xwe ne li malê xwe de tu tiştî xwe ne ne vê jî aşkere bêjim. Ez ne nasyonalîst im, ez ne netewperest im. Bes ji ber ku em wana giya nas dikin yanê. Em bizanin ji ku hatine û çawa re yanî perwerdeya wana civakî çi ye em wê zanin. Hew ne mêrê bihatana têketana Efrînê bes bû. Belê zor spas li ser amadebûna te li Stûdyoya Arkê Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.